Elon Musk dîsan bû serdêrê nûçeyan. Nema ji bo zanîst û hîş û zîrekiya vî, lêbelê ji bo devlemendiya vî ya pare, an ku sermaye vî ya madî. Hat gotin ku serokê ve bibirine an ku CEO'ye Tesla'ye Elon Musk, bûye yekem kes li cîhanê, ku jî 500 milyar dolarî derbas bûye. Ev yek jî bisaya zêde bûna nirxa şirketa vî ya otomobîlên elektrîke û karsaziyên din ve giredîye. Li gorî indeksa milyarderana kovara Forbes, serveta mogule teknolojiyê roja çarşeme, piştî nîvro li bajarê New Yorkê gihîşt 5.1 milyar dolarî, lê di daviya rojê de daket 412 milyar dolarî. Ji bilî Tesla'ye, nirsa hebûnên dinên Musk, di nav de şirketa istixbarata sunî, XAI û SpaceX, di mehen dawî de jî zêde bûye. Derbaskirina nîşana nîv trilyon dolarî, pozisyona Musk vekî mirove herî devlemend cîhanê, li pêşiya rekîbên wî yên din ên teknolojiyê, şurt dike. Piraniya serveta Musk jî sedî 12 parên vî yên li Tesla'yê te, ku îsal nirsa ve bî giringî zêde bûye.